Bi giştî li ser vê pirsê mêvaneka min heye bi taybetî boçî şanda ENKSê bi serê xwe ev kombûne digel Ehmed Şer encam da. Erê dahatû û çarenivîsê şanda hevbeşa Kurdî piştî wê konferansa li Qamişloyê hatî encamdan li kî ve? Aya Kurd bi tena serê xwe biçine Şamê çi zerara wê heye û bi hev re biçin destkeftên wê çi ne? Bi giştî û axaftinên Ehmed Şer'a ku gotiye em pabend in bi pêdana mafên Kurdan di çarçoveya destûrê de. Hêja Esmehan Dawid, Seroka Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê li stûdyoyê mêvana min e. Xanima Esmehan tu gelek xêratiya Kurdistanê 24 mandî nebin. Carê ez dixwazim tenê hestên hewa fam bikim li ser van pêşhatên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî derheqê rawestandina şer, ragihandina agirbestê, mumkin e sibe rojê nêzîk de dorpêça li ser Kobanê jî were rakirin. Hûn vê çawa dibînin? Belê spas ji bo we û ji bo kenala we û destpêkê bi rastî ez spasiya stafê we nî ê ku li Rojava bi rastî ew çend roj dîmenên gelekî ciwan û xweşik yanî her her karmendek bûbû wek şervanekî li kolana bi arkekî tiştekî zor ciwan ragihandin. Yek ji wan kurê heweyê Yek ji wan kurê bi rastî jî kurê kurê me rast kurê bes kurê we ye bi rastî kurê televîzyonê ye. Hûn her hebin. Bi rastî ême em bi çavekî erênî li wê rêkeftina ku di orta hikûmeta Sûrî û Qesedê de çêbûye em çavekî erênî ne ji ber xelk gelekî teebî ne, xelk westiyan in, xelk bi hacetê îstiqrarê ne, emanê ne. Bi rastî hinek mesela em bijin wek hinek ji xelkê Efrînê sê car çar cara penaber bûnin, eware bûnin. Ev xelkane gelekî zehmetî û alozî dîtinin û berê Berê navçeyê kurdî bi rastî ketibû şerekî mezin de, ketibû wêrankirinê de, ketibû xerabûnê de heger ev rêkeftin cî bi cî nebaya. Piştî hewldanên baş dûr û dirêj yanî ji wexta ku vê hikûmeta nû hatiye desthilat piştî rejîma Beşar çû ev hikûmeta nû hat çend hewldan yanî ji dehê adarê pêkeve û heta A a axîrê a gok siyê mehê hat an 28 mehê ji xwe imze bûbû lê siyê mehê hat ragihandin. Hinek ji wan texîr bûn, cîbicî nebûn a dehê adarê belkî a dehê adarê cîbicî bibaya wê ji vê belkî baştir baya. Ji ber wê çaxê qeweta qesedê ne wek a a a gok vê dayê piştî Şêx Meqsûdê û Eşrefiyê wan diketin. Lê dîsa em dibînin ba demê ku wê wê xelk aram be bijîn Wê navçeyê wê navçe rehetiyê bibîne, wê xelk bi emn û emanê bihisin, ew tirs û ru'ba şer û binpêkirinê ku berê li ber çavên xelkê hinek dîmen li derna çêbûnin, ew şebeh wek dibêjin şebehê şer û herbê ji mejiyê xelkê derkeve cihê gelekî ême li cem me wek Encûmena Niştimanî Kurdî em bi çavekî erêlî li lê dinerin û em dibînin gerek her du rex jî her du alayen jî pabend bin bi vê îtîfaqiyê û cîbicî bikin û bi rastî doh jî me dî girinjî em besît derketin li Hisiça wextê ku hatina hikûmetê ew jî ji ber ku navçeya Hisiça hewrdorê wê zortirîn ereb in û hinek erê zortirîn ereb in hinek şayaneyên DAIŞê di nav wan de henin ew jî hêzên esayîşa îdara zatî nehiştin gelekî wilo çik bibe dest li ser kirin û îro li Qamişlo elhemdulillah gelekî bi selaset derbas bû. Bi xweşkayî derbas bûn ti girjî û ti meşakil çênebûn. Baş e xanima Esmehan gava em li rêkeftina beyna Hesedê û Şamê binêrin ya ku 28 î mehê hate îmza kirin. Hûn xalên wê rêkeftinê çawa dibînin dinirxînin? Li gorî dilê hewe ne? Belê. Bi rastî ême em hûrguliyê wê bi temamî em nizanin. Ji ber hikûmeta Sûrî bi şêweyekî radigihîne û Qesedê bi şêweyekî din radigihîne. Lê bi giştî bademê şer disekine û alozî disekinin û meşakil disekine û devê navçeyê berê navçeyê dikeve aramiyê de em dibînin tiştekî baş e û mersûma a ku gi berî vê rêkeftinê bi di roj sê roja bû jî a 13 a gi hikûmeta nû serokê Sûrî Ehmed Şerî derxist ew jî cihê dil cihê dilrehetiyê bû û rehetî li cem xelkê çêbû hişt ev rêkeftinaya bi selaset bêtir derbas bû. Yanî tiştê ku hûn pêşniyar dikin yan jî gumana hewe di bendên vê rêkeftinê de heyî çi ne gelo? Wekî ENKSê? Ême em dibînin hikû gerek talema hikûmet hatiye, hikûmetek nû hatiye, gerek hêzên eskerî bibin yek. Ev hêzên eskerî gerek tevlî hevdû bibin, bibin yek hêz. Êwa meselen Qesedê dibêje em ê wek kutle derbas bin, hikûmet dibêje wek yeko yek û teteka teka derbas bin. Lê ême em dibînin bi giştî gerek eger gerek tevlî wê bibin. Ji ber ku ji bo aramî li navçeyê çêbibe û û muesesatê hikûmetê jî wê hikûmet bêguman ji xwe wê destê xwe deyne ser eger muesesatên ê medenî bin, ê eskerî bin, wela belafir bin, eger meabir bin. Bi rastî ev çend sal Pêwistiyên xelkê sekinîne siwa en nifûs bin, zewac bi, tescîla zaroka bi, a xwendinê bi, gelek tişt sekinîne bi rastî gelek tişt jê sekinîne û bi dema vê de yê piştî ku rejîma Beşar çû gelek xelka berê xwe dida Şamê ji bo ku karibin tiştên xwe cî bi cî bikin eger cewaz bin eger tişt bin lê ana ew rê jî hatiye girtin dibe piştî van meşakilê di orta Qesedê û hikûmeta Sûrî de lê gerek piştî vê derbasbûna wan û îtîfaqatê wan û û destê xwe deynin ser van dezgeha Dezgeh bi rê ve bibin gerek rê ve bin û xelk karibin tiştê xwe. Xanima Esmehan, mesela şanda bilinda ENKS'ê digel Ehmed Şer'e kom bû. Ehmed Şer'e ragihand ku ew pabend in bi pêdan û parastina mafên Kurdan di çarçoveya destûrê Sûriya de. Yanî garantiya pêdan û parastina mafên Kurdan di çarçoveya destûrê Sûriya de, destûra dahatiya Sûriya helbet, bi garantiya kê ji hewe re got çi? Bi rastî ême em vê îtîfaqa ku ev rêkeftina ku di orta Qesedê û hikûmetê jî dişêbû û em rolek gelekî giring dibînin roka rola Herêma Kurdistanê û Serok Mesûd Berzanî bû. Ji destpêka ku ev hikûmeta nû hatiye û heta roja îro hewldanê Herêma Kurdistanê û ê Serok Berzanî bi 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 hikmeta xwe û bi bi zanebûna xwe û bi têkiliyê xwe nî fireh ji derve, têkiliyê wî nî ê herêmî û ê navdewletî dext û fişar ji yekem roj de li ser vê rejîma li li ser hikûmeta Sûrî dikir û elaqatên ji derve ê Ewropî û ê herêmî in û divê mafê miletê Kurd hundirê Sûrî de piştî vê şoreşê, piştî van zehmetiya gerek parastî be. Yekem yekem yanî gav me dî ku hikûmeta Sûrî avêt ev Mersûmê 13 bû. Em bi çavekî erênî li vî mersûmî dinerin û şanda me jî îro du roj li Şamê ye şanda Encûmena Niştimanî Kurdî. Gerek ev şandaya ême di nerîna me de gerek berî niha jî li wê dekê ba. Gerek ji destpêka ku rejîma Beşar çû û vê hikûmeta nû hat gerek rast mekteba me heye bi hevalekî me li wê dekê desthatî destnîşankirî ofîsê bi rê ve dibe û têkiliya dike lê lê hîn heta niha ev yekem car e rayedarên mezin wek ser asta serokê Sûrî û ê wezîr dibîne. Ême em dibînin gerek berî niha ba jî. Lê dîsî jî em dibînin tiştekî baş e ku îro ro Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê, serokê Sûrî dîtiye, wezîrê wê dîtiye li ser mafê miletê Kurd hundirê destûra Sûrî de çilo karibin cîbicî bikin wê hatî guftûgokirin. Baş e. Xanima Esmehan, pirseke din heye, gelek helawîstiye û di çarçoveya rêkeftina Qesedê û Şamê jî cih negirtiye. Lê hûn weke ENKS'ê û ev pirs digel Ehmed Şer'e behs kiriye yan ne mesela Pêşmergên Roj? Pêşmergeyê Roj bi rastî îtîfaqek navdewletî jê re lazim e, îtîfaqek herêmî jê re lazim e. Bêguman her cihê ku gitê lê tê rûniştin Pêşmergeyê Roj li ser masê ye. Ji ber ev Pêşmergeyê Roj xelkê Sûrî ne, xortê Sûrî ne, gêncê Sûrî nin. Ji ber ji ber hinek gelek ji wan ji ceyşa Sûrî wextê ku şoreş pê ket înşîqaq bûn hatine li vê dekê. Hinek jî xortê me li vê dekê hez kirin Û berevaniyet ber axa welatê xwe dibikirin bûn pêşmerge û hatine tedrîbkirin. Ev xelkane bêguman yanî merceê wan divê vegerin ser xaka xwe û parastina welatê xwe bikin. Lê ewaya îtîfaqek taybet jî lazim e. Hîç behs nekiriye hewa digel Şamê? Belê hatiye behskirin lê wek min got îtîfaq ne bi destê Şamê tenê ye û ne bi destê Encûmena Niştimanî Kurdî tenê ye. Eva îtîfaqek navdewletî jî lazim e bê çilo vegerin, bi çi şêweyî vegerin. Hîn heta niha ev ev rêkeftina di nav Qesedê û hikûmetê de hîn gelekî 100% cî bi cî nebûye. Mane divê em zanibin ev pêşmergana vegerin ew jî bi çi şêweyî bin, gelo wê tevlî hikûmetê bimînin, gelo wê bimînin navçeyê bi Rojava biparêzin. Ew jî rêkeftin jê lazim e, ew jî îtîfaq jê lazim e, ew jî razîbûna dewletên herêmî û îqlîmî jê lazim e, îtîfaq jê lazim e, bi rastî û razîbûn jê lazim e. Xanima Esmehan, helbet pêşî van aloziyan li gelek navçeyên Rêveberiya Xweser Bakurê Rojhelatê Sûriya bilindkirina Alayê Pîrozê Kurdistanê newe'en ma Bêtir bûye. Hestiyar bû. Tamam. Belê. Ema em dibînin bi taybetî van rojan de bi taybet piştî hewldanên berdewamên cenabên Serok Mesûd Barzanî bo ragihandina vê agirbestê û ev rêkeftina ku çêbû li her derê em bilindkirina Alayê Pîrozê Kurdistanê dibînin. Di destê şervanan de alayê Kurdistanê dibînin, di destê asayîşa Rêveberiya Xweser de ala dibînin, di destê dije terora ser bi Hesedê ve alayê Kurdistanê dibînin, di destê keç û ciwanên Kurd heta zarokan de alayê Kurdistanê dibînin. Vî dîmenî çi peyamek da hewa? Bi rastî piştgiriya mezin a Herêma Kurdistanê ser asta Serok Berzanî, ser asta siyasî û dext û fişara wî û eqlîmî duwelî û ew pêşandanê piştgiriya wextê ku Serok dibêje eger wextê ku bibe şer li ser mukewinê kurdî em ebeden qebûl nakin. Em hemû yek in. Em hemû yek in. Ew pêşandanê bi ecêb û ev îlama ku ebeden ku em li ser kurdîtiyê qebûl nakin eger kurdîtî têkevin metirsiyê de ev hestê netewî li ba xelkê gelekî bilind û berz kir. Wek te got heta şervanên ê ê ê PYD'ê ê ku qebûl nedikirin ala kurdî bilind kirin îro ro em dibînin alê kurdî destê wan li ser dilê xwe danîne ser îro me dîl şervanek li ser sîngayî bû ala a kurdî ser sîngayî bû. Evaya ji xwe ji aliyên Şer di rola Serok Berzanî eger ku ne ji rola wî ba berê Rojava li şerekî û xerabûnekî xeyrîn en ev musaedatên ev alîkariya xêrxwaziya Berzanî û heme xelkên Herêma Kurdistanê ji zarokê biçûk pêkev û heta ji dezgeha derkev û heta tîmê riyadî derkev û heta li qenala derkev hemû herekî ji aliyê xwe de musaede qedima din heme biriya xêrxwaziya Berzanî re eger ne ji wan baya bi rastî di wê di vî wed'î de di vê zivistanê de wê miletê Kurd şerpeze bibaya wê gelekî zehmetî û alozî bibane. Rola Serok Berzanî rolek gelekî gelekî giring û bû cihê sîqetê ji dewletên herêmî re ji dewletên Ewropî re civatên ku li Şamê çêdibûn çilo karibin îtîfaqê di orta qesedê hikûmetê bikin civat hatin li Hewlêrê ber destê Serok Berzanî. Li wê dekê li vê dekê îtîfaq bûn, ev îtîfaqaya di bin dext û fişara wî de bû, ev îro ro istiqrara navçeyê kurdî berê wê ketiye, ew rola Serok Berzanî, ew hestên netewî em dibînin li heme bajara alê kurdî tenê xelkê dev ji alê partiya berdan, dev ji alê eskerî berdan heme bi ala kurdî girtin, ala pîroz, ala kurdîtiyê, ala netewî. A ku Serok Berzanî serperiştiya wê dike, Serok Berzanî bavê kurdayî, bavê kurdayetiyê. Baş e xanima hêja bila ev pirse wekî dixwazim bi kurtasî hûn bersiv bidin ji kerema xwe. Mesela şanda hevbeşa kurdî çi lê hat? Aya peywendiyên hewe digel PNK'ê ber bi ku ve? Belê bi rastî şanda kurdî ne me binpê kir. Mixabin yanî wek rêkeftinên berê Qesedê binpê kir yanî PYD'ê binpê kir. Ji roja 26 Nîsanê de yanî va wextî salek biqede ev şandaya hatiye destnîşankirin. Konferans çêbû piştî wê şande hatiye destnîşankirin. Lê îdara zatî bi îdara xwe û bi meseda xwe û bi qeseda xwe yek rojê Ne li şanda kurdî vegeriyayî her carê li Şamê bûn û rêkeftin li gel Şamê dikirin û ew rêkeftin dikirin jî cîbicî nedibûn. Vê carê berî demekê jî hikûmeta Sûrî şand û Encûmena Niştimanî wek kesayetî biraderê me gotin em wek kesayetî qebûl nakin. Eger wek Encûmena Niştimanî Kurdî bi navê wek wefdê Kurdî em herin dawa mafê miletê Kurd bikin em herin lê em wek kesayetî narin. Vê carê bi rastî şand wan ku werin Şamê. Gotin wefdê menî kurdî heye, gotin na em dixwazin em Encûmena Niştimanî Kurdî bibînin, ew tevgera siyasî a ku ji 50 57 çêbûye, a ku daxwazê wê netewa kurd e, daxwaza wê mafê miletê kurd hundirê Sûriyê de di çilo em karibin ji destpêka çêbûna van partiya de daxwazê wan mafê miletê kurd hundirê Sûriyê de ye. Xanima Esmehan Dawid, Seroka Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê gelek spasiya te dikim, xêr bên ser çawa. Spas ji bo ji bo hemû balê.